Veke. Vekir. Em vê cê ji dev ji meselê berde em ê hedîskê bîjî. Çê navê me İbrahim Ozay ya ez ji Batmanê me. Dibêjî carkê carkê cara mesele ne hedîse ebeha ne mesele. Dibêje zelama hebî emrê wî ço 60 sala. Pîreka wî sê sala şûyê meztir bî, pîreka wî 63 bî, ew 60 sal bî. Dibêje vî zelamê ha ne xanî hebî, ne pas hebî, ne ras hebî, ne dikan hebî, ne milk hebî. Ji xwe re şikeftekê de bî, mixarekê de bî, ji xwe re sipê kebarê daskiya wî hebî, kendîliya wî hebî. Yê biçe vî çiyayê he ji xwe re sê çar ta dar bikirina daniya ser kendîla xwe baniya ji firinçî re firinçikê du nam dana wî. Yek wî yek jina wî heta 24 saetê wan qedana hinekê bi nankê diqedandin. Feqîr bî. Îcar ji rojê dîsa çû ji xwe re çiyê dara nêrî ve yek hat Selamu aleyk, aleykum selam got Sufî êxtiyar tu çawanî çan destê rûyê hevdu got tu çi dikê tu êndî hûlî tu tê çûlê va dara hildigrî tu tu gunehî got ho ho maye zaniş xwe zane yê niza Mesele zehf in. Ê got çi qewmiya? Got Heçî ez im, got zelamê zehf feqîr im. Tu tiştê min nînin, ez im ez. Ez neyêm vo dora jî nebim, ez û jina xwe yê birçî bimînin. Hey ne, got belê. Got ho. Tu çi kes î, têrê kî dê sûfî? Got ho. Sûfiyê min, got ha. Got Nebî Mîsa me aleyhîsselam. Tu nebî Îsayî, goyê va kura li ezmanan te digerin tu bi erdê dest min ketî. Vaye goyê nîka çand tawafa wî kir, ça sirê wî riyê wî maç kir. Goyê el bextê Xwedê tê çi bikê, tê kî ve biçî? Goyê wala zêrem sirê wî çiyayê Torisînî Xwedê Teala ra biştexile, bikelime. Ê ê got Xwedê çêkir, wala Xwedê çêkir înşela got xîr e. Got el bextê Xwedê ji Xwedayê min re bîje, bîje ev diyê te holî ne, zehf feqîr e û pîçare ye hew kare bike. Hema bila piçkê rizqê min zîde bike. Got bila ez ê bîjim wela Xwedan seh dike lê dîsa ez ê qewî dike lê terî bike. Çûm wê dê ew Xwedayê xwe vê re ştexilî, kelimîn, ka çi gotin hevdu. Got ya Rebbê mala ji te ve malî me te dîtke jî lê dîsa ji te re bîjim hal û mesela evdiyê te ev e. Got de here bîjî, bîje wî evdê min wela qelema Xwedê û vî ketiyeyê welî be. Ê ê hat nêriyê li ba wê sihê ya. Got Selamu alî, aleykum selam got cela Xwedê ke te gotî got wela min hûlî gotike wî jî hûlî gotike. Heyne go belê ge el bextê Xwedê bizivire. Bizivire bankeyî bazûreyî bibe tu cem wî bi qedrî. Bîjî bila hema piçkê rizqê min zîde bike. Ma ew haşa qey qelem destê wî ye an ew destê qelemê ye. Qelema xwe karê dîsa lî bide ve. Dîsa çû gotî go wela evdê te hûlî gotiye. Go wela evd kî piyaqil e lê dike edê Wek wî jî bikin lê belê qelema Xwedê vî ketiyê welî be. Û Allah hema welî got ke û baba ez ê dîsa bîjim. Û vî sexa qelema xwe dayî ge here bîje vî ebdê he ew kaxaz nivîsî jê re ge here bideyî bîje ev ebdê he Xwedê Teala got ke bila sê neqla ji min bixwaze, sê perya ez ê bidemî. Bila sê neqla xwe hewceyî min bike ez ê her cara çi di dinyayê de bixwaze ez ê bidemî. Bîjî çi? Elhasil got baş e. Elî ser xwe hat got Sofî got tu zanî çi ye got çi ye got ala Xwedayê te gotke bila sê neqla ji min bixwaze kengê bivê çi bivê ez ê bidem soz bike. Elhasil hat mal darê xwe dan firûnê dû nanê xwe stand hat mal. Jina wî dêngerî keyfa wî zehf xweş e. Got Sofî, got, got ez dêhna xwe didem te, îro zehf keyfa te tê ye. Xîr e. Û ji te pereyên dîtine. Got Harmet, Xwedê min tiştî dîtiye ji bo vê pera çitir e. Hella hella, Xwedê xîr bike. Çi te dîtiye Sofiyê min? Xwedê xîr bike. Got wela Xwedê Teala. Ûrî gotke, gotke bila sê neqla ji min bixwazin. Sê hediya bila ji min bixwazin, çi li dinyayê de bibe ez ê bidem wan. Qey çi ji vê xweştir e? Ga hey maşallah. La tişt divê çi tenî. Ê, xwe saxa nanê xwe birçî bîn xwarin û welê banga merhebê de mîja xwe kirin. Diva eşoyê de mîja xwe kirin. Ga deka ciha deyne em razî ga wala ranazê. Serê xwe teke mîşê bi xewnînin. Heta hev ez ê tiştkê bîjim te heta hev tişt peyneye min şiv ranazî. Jinkê got mêrê. Xîr e. Got wana Xwedê Teala gotiye sê peryoyê bidem te. Heyran bila di doş te re min ji bo peryoyê peryo ji bo bide min jî. Got keçê herme ez tu kifletê hevdûyî. Ma tişta ev xwazim ez ê te bihêlim boş. Ez ji te re jî bixwazim. Vê ca aqilê pîreka nînin. Bila ez ê bixwazim tu nexwaze. Xwe erd bikî ezmanê bilind. Divê tu pî mehna yek ji va hediya bidê min. Bila yek jê bide min bila di du ji te re. Kir nekir ber hevdu dan heta vînî vê şêvê Sofî dêhna xwe dayî nikare bi serê pîrekê bêxe. Sofî got, Pîr Hermet got, got ve min hediyeyê wê Xwedê Teala dayî min ve min teslîmî te kir ji xwe re bixwazim. Got temam. Serê xwe danî Sofî serê xwe danî raziha pîreka gewcî rabî ser xwe ji xwe re got ya Rebbê me çi bixwazim ji xwe re halî ji xwe re duşimêj bî. A dikana bixwaze, a mixaza bixwaze, a banqa bixwaze, a bajara bixwaze, a çi bixwazim Xwedê bide min. Şeytan aleyhî nalet xwe kir qelbê vê jinkê de got tu zanî çi ye, tê çi bixwazî? Got çi bixwazim? Got Xwedê tu çi di dinyayê de bixwazî, tu çi qih mal û milkê te hebe heçî bêye ba te holê tu pîr û geviya te spî û lamê te qermiçî û goştê te holê reş û pişk bîyî, Xwedê dilê xelkê ji te biqeliqe qîmeta tiştê te tune. Û nexwe çi bixwazim? Got wê bixwaze xel heç te bikin. Got çi? Got xwe bêxe qîzi werî guhoyî her kesê ber te ve heyran bibe. Ha jinkê got Xwedê ev baş e nexwe. Rabî ser xwe dua ji Xudan xwest got ya Rabbê min ev hediya te dayî zelamê min û zelamê min jî teslîmê min kiriye. Ya Rabbî tu bi qedrê ezalet û celaleta xwe kî ya Rabbî tu min bêxî qîz û welî qîzê welî dinyayê de nebin. Hey maşallah. Derhal Rabbê alemê got teref. Ew êxtiyar hilanî yek genç anî danî dewsê de. Bî qîzê welî maşla ji Xwedê re 14, 15 salî ye, welî spehî ye, ber rohnayiya wê maşla tu jî hey bû stêre. Welhasil Sofî jî sirê xwe hilda, melî banga sibê de diqine biçe camiyê, çavê xwe belkin nêrî jina wî ya genc ji wel bîye genc wê dê ye, ga heqê xwe dê, ga heqê dilê xwe de, ga heqê xwe dê vê mala xwe xirab kir. Hediya xwe ya ji Xwedê xwestî li bûşeyê biçe. Welhasil bî sibe Sofiyê gewcî ji xwe çû hingê ji melî bang de ça mîjê û heta mîja xwe kir tavê avê dinyayê selawatê xwe wirdê xwe kişandin hat mal. Jina xwe naxweyî. Tu nebijî jini jî demê tav tavî jî sipê dest tavjê carekê diçe ser kehniyê dice ez ê biçim dixane xelmê bibîne. Diçe dirê kehniyê nêrê ve kohan û şû ve tê maşla hemî hesp û hêstir û deve ne tev barkirî ne ticaret e. Zelamê gênc li binya kehniyê re cehde dibûrê zelamê gênc nê vî karwanî derket berê xwe da kehniyê ha nêrî Ew keçika ser kehnî ye. Vê zelamê ji nêv wî gencê ji nêv kalwîn hatî ga sêb got kot kalwîn ez ê re medê peşkim ser vê kehniyê vexe medê bê me hema biqeliqin. Hat nêriya li wê deşt. Hingî hingî spehî wî ji têhna wî de bîra wî av nehat hingî keyfa wî jinkê re hat. Avî sê kelîme ser hevdu jinkê pirsî. Got gelo Xwedêkê tu ensî yan tu cinî? Gelo Xwedêkê tu tu bi mêrî yan tu pî mêrî? Gelo Xwedêkê te ez divêm an ez te navêm? Yanî te ez divêm me an te ez navêm? Te min min navê. Ev her sê kelîme ser hevdu jinkê pirsîn ji qîzê. Qîzê jî got ez ne cin im, ez ens im. Ez pî mêr im û wextê te ez divêm me tu çi kes î? Got ez xweyê di vê ticareta heme kurê mezinê filan bajarî me. Wextê te dibê me min çima tu nabêyî? Here min be were min be ji xwe re. Hema dikeve pey wî zilamê he dibe li hesp mehînkê siwar dike, ew li pîşiyê siwar dibe û ji keçikê yî tavije pişt xwe û diçe dikî karwî. Diçe dikî karwan, karwanê gewr lî nêrin, Allahu Ekber, wê qîza hevqa spehî ji xwe re anî û hat. Sofî jî tê mal wa de dipirsê, nêrî ji ni naxweyî. Ya Rebbê min, çawa be wala ev ji ni çû. Dibêje ya Rebbî wala ez jî hediyeyê ya xwe ji te dixwazim. Dibêje ya Rebbî tu bi qedrê ezazet û celaleta xwe kî ev jinka ha ji pîsiyê re çabe. Dev ji min berdabe çabe ji pîsiyê re çabe. Tu vê keçikê bêx vê jinkê tu bêxî dêlkê haşa kûçikê reş. Tu li ne av gergê de biçin ne xwarin heta ne ew ne ax ne ax xweyî bike heta ne ew bê dirê vê malê. Ê qeder kêfka wî re ça zilamê gew şon xwe ve nêrî nêrî haşa avgîr piştgî kûçik. Ê dêlkî wele reş e yê li pişt siwar e Subhanallah Allahu Ekber wê qîza ew xwe spehî û hînî nêrî nêrî yê kûçik. Hema got tut dehvilî doş mehînê de avêt. Ket wê erdê ne ax xweyî dike, ne av dêv de diçe, ne xwarin diçe. Kû ve diço erdê holî hiltavêt. Yanî xweyî nakir bisekine. A bîste xwe ket ser rê rê hat dirê mala kalo rînişt. Hat dirê mala kalo rînê zaro marokê wê weysî hatin gotin kalo goha gola efsayê kuçele xwezê kuçele re bûye efseke em ê bikujî. Her kes de eve nêre ewey wî gotî zanî wî çi. Ewa got zaroka lî neden. Kala em ê bikujî. Û zo ê biçim li ve zarokê din nî bikuçe. Ê biçim li vê din bikuçe. Ku ya Rabbê me çawa be ez zanim çi kes e. Ez nika bikujim jî û a nika zaroko jî û a nika be mal ve jî. Ya Rabbî tu bi qedrê ezazet û celaleta xwe ke ez ê hediya xwe a dijî ji te bixwazim. Ga hema tu bêxî weke berê dîsa bibe pîreka me. Û dîsa min bi halê xwe yê berê qebîle. Rebbê alemê got qelema Xwedê vî ketiye rastê vî hew pişti zîde nabin got min haşa bawer nekir. Wela wey Xwedaya sedeq. Êca wextê Xwedê Teala wextê Xwedê Teala çêke çêdike çêneke yê hûlî be. Eyn werî.